Temaşevan Neja ji bo pêşxistina çand û zimanê Kurdî li gel zext û êrîşan jî her roja diçe hîn zêdetir ev xebat bi pêş dikevin. Di demên dawî de ev xebatên wiha bi taybetî li ser medya dijital, li ser YouTubeê, li ser Twitterê hin zêdetir bûne. Bawer Agirî yê ku ji meha adarê ve li ser YouTubeê perwerdeya ziman dide, ji bo ku zimanê Kurdî kurmancî berbelav bibe di nava hewldaneke mezin de ye. Bawer Agirî bi seya dersên Enstitûya Kurdiya li Stenbolê fêrî kurmancî bûye. Piştî ku hînî kurmancî dibe îcar zend û bendê xwe ba dide, da gokaribe û bixwe kurmancî fêrî xelkê bike. Bawer Agirî doda xwe ya çend metrekarê de li ser YouTubeê perwerdeya zimanê Kurdî dide. Agirî diyar kir got kesên dixwazin xwendin û nivîsandina xwe ya Kurdî pêş bixin, dikarin li ser kanala Hîngeha Kurdî xwe bigihînin dersan û wiha got. Hînê Kurdî dibin ev wekî arşîv li hemberî wan bisekine, berdestê wan bisekine. Ana kêjan Kurd mesela bikeve YouTubeê binivîse Hîngeha Kurdî wê derê de ev vîdyoyên dersên Kurdî bibîne bê zehmetê ê bikare xaliyê nivîsandinê de bêjin pêş bixe. Bawer Agirî destnîşan kir gow li ser du beşan hewlê dê kurmancî hîn bike. Agirî diyar kir goyî ji bo kesên ku qet bi kurmancî nezanin jî 6 vîdyo amade kirine. Bawer Agirî ji Kurdan xwest got zêdetir li ziman û çanda xwe xwedî derkevin û wiha got. Bila bibin destek. Yani em li derdora belav bikin, bila haya Kurdên din jî ji hebe. Yani wekî gava din min got, bi rastî Kurd ji zimanê xwe narevin. Ti însan, yani dinyayê de ti gel tune ku ji zimanê xwe bireve. Yani ev tiştekî dînîtî ye. Kê anha herin ji İngilîzekî bipirsin, herin ji Tirkiyekî bipirsin, ji Farîsekî, ji Erebekî bêjin tu zimanê naxwazî, ê bêje tu çi dibêjî ya? Kurd jî wisan e. Kurd zimanê dixwazin, lê min xabin aliyê hişmendî ve çekî kêmasî heye. Divê em destekê zêdetir bidin hev, van li derdora parve bikin ji bo kesên din jî vê yekê bibînin. Yani bizanin ku mamosteyên Kurd jî hene û xebatên xwe dimeşînin. Belebînerê Nejan bi vê nûçê giştin dawiya bültena xwe lê piştî bültena me îca wê şîrovê heftêl pêşberî we be heta ev dîtineke din her şad û bextewar bin dem û çaxên we xweş be û dem baş were.